Belê temaşevan hêja niha jî birêz Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye li gel min e. Dem baş birêz Fuad ji gera çardehan ya Asîtan em ê dest pê bikin. Wek em zanin ku bi dawî hatin di daxuyaniya dawiyê de jî hatiye ku her otonomiyekê yan jî hukmek zetî li Sûriyê qebûl nakin. Şiroveya we ji vê daxuyaniyê re çi ye? Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê hêja re. E bi rastî yanî Asîtana ev a çardayî yanî belkî ev cara yekemîn e ketiyê warê siyasî guftûgo dike yanî belkî em çûn du civîna jî di warê leşkerî de bû û ew warê leşkerî jî giş ji berjewendiya nîzamê rejîmê dihat. Yanî em zanin Esîtana yekê piştî herifandina ew destêwerdana Helebê çêbû, Esîtana çêbû. Ew jî ê gi tê de amade bûn, hûn dizanin yanî Tirkî û Îran û û Rûsya bû bêtir li kêleka rejîmê kar dihat meşandin yanî wek bi mana ê bi ser ketiyê divê ew nerînê xwe çî bike. Ji ber vê yekê jî nerîna rejîmê di warê pirsgirêka kurdî de û heta di warê çareserkirina pirsgirêka sûrî de li cem wê heya anha tu tesewir wek dibê tiştek tune ye. Ew dibîne inu bi ser ket û eskeriyên bi ser ket û hemî cografiya sûrî ya di destê wan de ye ya di destê Tirkî de ye û ji ber vê yekê jî ne Tirkî dixwaze ew warê otonomî û ne rejîm dixwaze. Yanî nerîna rikberiyê tê tune ye û bi taybetî ev kesanê ji rikberiyê amade jî dibin Tu nerîna wan nabin ji ber ku ne xwediyê biryarê ne, ne komîtek ji rikberiya Sûrî ye, ne ji Îtîlafê ye, ne ji Heyet Tensîqê, ne ji TUYA ye. Em tiştekî divê em xerîb nebînin ge ew ê biryarê bi vî rengî derkevin. Lê ez karim bêjim ew ê ne wek wan be yanî ne wek Asîtana be. Ê ge distûra Sûrî deyne xwediyê biryarê ew ê bê guman sê beşê giring bin, Rûsyayê, Amerîkayê û Umel Mutehîdayê. Ev ew ê distûrê deynin dawiyê yanî. Ema daxuyaniyê wilo derkevin tu wek dibê giraniya wan tune yê li ser bandora distûra gibê. Fe Yekîtiyê Netewî û Umem Mutehîda daniyê 12 xal di wan 12 xala dê tê dê îşaret baş hene gi mafê netewa jî bê di Sûriya bê de divê şirîk bin yanî. Baş e birêz Fuad yanî. Heta anha heta anha kesekî ne qala hukum zatî kiriyê ne îdare zatîye kiriyê ji bo Kurda û ne federalî yê. Baş e eger Lê ev doza Kurda yê. Belê eger em behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê bikin piştî vê gerê eger heye ku operasyoneke nû em bêjin ji aliyê Tirkiyê ve were ser Rojavayê Kurdistanê tevî ku Tirkiye ev e du roj in behsa bajarekî nû dike behsa Dêrikê dike. Na, di baweriya min de tiştekî wilo nemaye. Ew metirsî nemaye. Yanî Tirkî ji niv de operasyonek nû çê nake. Lê ew ji xwe re wek dibe van gefa dike, di bo di cînî di de bazarna pêk bîne. Yanî mesela Menbice, mesela Kobaniyê yî çi pehra wan li wan derana hebe, mesela Til Rifetê gelek tiştê din gelek qonaxê din ciyê pirsgirêkê ne di nabêna wan û Rûsya de. Yanî ew dixwazin Til Rifet vegere, Rûsîna nadin wan. Menbij dixwaze vegere ji wan re Vegere ji ji xelkê wek dibê hêzê leşkerî û îtîlafê re Rûsîna nadin. Fe gelek pirsgirêk bi hevdû vê girêdayîne. Emma metirsî li ser qonaxa Dirbêsiyê heya Dêrikê anha derbas bûye ji ber ge peymana gi nabêna Rûsa û Tirkî dê ji bo wê ya. Yanî ew ew herêm ew herêma ku Tirkiyê gefa nû lê dixwe ketiye bin hejmona kê de? Bin hejmona Rûsyê de yan Emerêkayê Yan eger heye ku rejîma Sûriyê wekû rêkeftina di navbera rejîm û Qesedê de careke din vegere wan deveran. Yanî ew deh kîlometrane ye ew ê leşkerê Rûsa û Sûrî bin. Belê. Ji Dirbêsiyê heya Dêrikê. Belê. YPK divê tê tune be. Lê pirsgirêka geheyê Tirk dixwazin esayîş jî tune be, ew îdare jî tune be. Divê hinkî di di wê îdarê de bin. Û ev jî hîna Rûsya û Qesedê û YPKê li hevdû hîna nekirine di vî warî de. Yanî PYD dibêje evaya ez dev ji peymana çêbûyê di warê leşkerî de yê ne di warê îdarî de yê. Tirk dibê ev peymana çêbûyê di hemî van deh kîlometra de divê tiştekî wan nemîne ne di warê îdarî de ne di warê esayîş de ne di warê leşkerî de. Ev xal hîna zelal nebû. Ji ber vê yekê jî rejîm jî dixwaze Tirkî wilo bêje yanî ji bo bêje ez ê herim vê valabûnê dagirim. Rejîm jî li hesabê wê tê gi Tirkî vêya dibêje. Û ji ber vê yekê jî wek divê Cêra çûka li ser garsê hejara yê tiştekî gotinek wilo heye yanî bazar li ser PYD'ê yê ku ji dev ji wê îdarê berde. Ev jî ji vî hawî Rûsya dibêje tê here tu rejîmê li hevdû bikin wilo nameşe. Ev xalaya hîna zelal nebûye. Baş e. Birêz Fuad, di nav axaftinên xwe de te behsa Minbicê û Til Rifetê kir. Bi rastî tu kes nizane ku çarenivîsa van her du bajaran ku dikevin rojavayê Çemê Firatê wê çi be. Tevî ku em zanin bi fermî Qesedê di wan deveran de ye. Çarenivîs wê çi be wê di bin hejmûna kê de be? Di baweriya min de ew ê Rûs nede Tirkî, ew ê Qesedê ji wir derxe, ew ê bide rejîmê bi razîbûna Tirkî bi heyt û wek dibê rejîm qebûl bike xelkê Menbicê û Til Rifetê vegerin bê bê warekî ge emnî Rejîm pêk bîne wan bigire wilo ew ê weke îdarakê ava bikin ji wan xelkana gi xelk karibin vegerin. Ji ber jimarek mezin ji xelkê Minbicê û Til Rifetê û gundê derdora wê li Tirkî ne. Ew ê warekî deynin bi heythu ew encûmanê xwecihî ê Minbicê û Rifetê Til Rifetê ew xwediyê biryara xwe bin û ew ê bêtir di bin çavdêra Rûsya de be, min ne bawer e bidin Rûsya bid opozisyonê. Ji ber Rûsya karê wê gi her vê xake di destê opozisyonê de derxe wek Idlibê wek herêmê din yanî. Baş e. Yanî Rûsya cografiyekê gi têkev nav lepê wê nade opozisyonê ebeden yanî. Baş e. Birêz Fuad, di bultena me de jî hat ku me dît ku Tirkiye û grûpên çekdar çi planê li Efrînê bi pêk tînin. Malbatên Tirkman li wê derê têne bicîkirin. Duh jî Serokê Tirkiyê ragihandibû ku ew ew wî kar li ser bicîkirina melyon penaberî li herêmê di navbera Girê Spî û Serê Kaniyê de kiriye. Ev plan wê çi karasetê bîne serê guhartina demografiya Rojavayê Kurdistanê? Yanî em bêjin nebêjin guhertina dîmografî di Efrînê de dikaribe serê 50% çêbûyî. Yanî Efrîn serê sedî li gor dihat xuyakirin ku serê sedî ji 90 heya 95 Kurd in, îro belkî zêdeyî 50 tune be. Ew ê din hatî guhertin ew dîmografî yanî û berdewamê yanî di vî warî de mixabin. Û ew ê di vî warî de di belkî di serê kaniyê de jî kar bikin. Û wan wexta ev cografî xwest ji Til Abyadê heya serê kaniyê, zane ew cografiyaya piraniya wan xelkê ereb e. Ji bilî bajarê serê kaniyê û rojhilatî serê kaniyê, yanî ji roj serê kaniyê ji rojavayî serê kaniyê heta Til Abyadê piranî ereb e, kurd tê dihindike. Ji ber vê yekê jî ji bo ku ew dexta mezin li Tirkî neyê, Tirkî dibêje ev qonax qonaxek erebî û xelkê herêmê ez tînê me yê. Lê heta anha nehatî qebûlkirin ne ji qîbel Rûsya, ne ji qîbel Amerîka, ne ji qîbel Ewropa ku ew ê tu alîkariyê bidin Tirkî di vê guhertinê de û Tirkî jî Li cem wan tekîd dike, divê ez xelkê xerîb nînim, ez ê xelkê herêmê vegerînim, ez ê xelkê Reqayê û Cizîrê vegerînim. Fe ev bi rastî metirsiyek mezin çêdike ji vê guhertina demografî. Kî berpirsiyetê radike birêz Fuad? Kurdê me vegerin. Aliyên aliyên Kurdî kîjan kîjan alî berpirsiyetiyê radikin? Efrînê nebe. Belê. Aliyên Kurdî kîjan alî berpirsyaretiyê radikin, berpirsiyaretiya guhertina demografiya herêmên Kurdî? Bêguman pkk radike, yanî PYD destikê pkk yê. Pkk ev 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 tişt anî serê miletê Sûrî yanî. Pkk dixwest wek dibê di riya vî tiştî re gi hinek îtîrafek pê bibe û ew navê terorê ser wê rabe. Fe pkk berpirsiyarê yekemîn e di ber vîha wî de. Ji ber vê yekê jî divê pkk destê xwe ji nav miletê me derxe berî xisaretnî bêtir çê bivin çi Kobaniyê be çi herêma di be. Heya pkk destê wê di herêma Kurdê Sûrî de be, di Kurdistana Sûrî de be, rewşa me di metersiyê de ye û û ew ê tu carî neyê qebûlkirin. Dibê ev kaxetaya ji destê Tirka derkeve. Ge nema bike zerîe û pê derbas be. Ge em xweşkayî di vêya de neşixulin, kar nekin û ev ji PYD'ê tê xwestin, divê ew vî tiştî xwe şik zanibin, girêdana wan bi PKK'ê re ev tiştana anîn serê miletê Kurd. Lê pkk jî li ser zarê Mezlûm Kobanê berpirsyartî xiste stûyê Amerîka û Rûsyayê de. Me berê jî zan tu bazar Rûsya û Amerîka siyasî bi wan re nekirine. Ew ji xwe re bi kar tanîn wek warekî leşkerî û vaya jî li hesabê pkk dihat wek bi erebî dibê esa we leelle ge îja Amerîka nerînek pozîtîv li pkk binere. Lê wexta ge dît ma nerîn ew nîgetîv e ew yanî Ma îja got divê em berxwedana serdemê bikin. Berxwedana serdemê jî ev netîca wê bû. Ka berxwedana serdemê li Efrînê, nêviyê Efrînê dîmografiya wê hatî guhertin. Pkk divê li xwe vegere. Mezlûm Kobanî dixwazî yekîtiya Kurda berî gişî divê xwe ji pkk xelas ke. Xwe ji pkk xelas neke Tu yekîtiya Kurda wê pêk neyê û Kurd giş bivin yek jî nikarin pkk ji bin warê terorê derxin. Qesda min Kurdê Sûrî. Ji ber vê yekê girêka mezin dibê di wir de vebe. Ew girêk vebû em ê karibin PYDê Kurdê Sûrî em ê li hevdû bikin û em ê karibin bi dewliyên jî liveke mezin bikin û ew ê Tirkî derbas nebe belkî wê çaxê em û Tirka jî Danûstendinek çêbive ku ji Efrînê vegere, ku ji derkeve, ji Serêkaniyê derkeve, ew xelkê mentiqê îdare bikin. Ev pirsgirêk çareser nebe, rewşa Kurdê Kurdistana Sûrî di bandorek gelekî xerab de ye. Baş e birêz Fuad yanî di nav axaftinên xwe de te bi xwe behsa destpêşxeriya Qesedê kir. Di vê dema dawiyê de destpêşxeriya Qesedê bêdeng bûye. Kîjan alî hişt ku ew ew destpêşxerî bi ser nekeve yan jî bêdeng be? Di baweriya min de Mezlûm Kobanê neda dû gotinê xwe, ew pkk ew vegerand, ji ber hûn dizanin piştî ew gotinê wek dibê Pozîtîf di ragihandinê de Mezlûm go û hat ji Enekesêr jî go, di pê wê re we gudarî kir bê Aldar çi got, ino azadî ne di şaşikê de ye û azadî di di sîstemê de ye û we dît Aîşe Hiso çi got, vegeriya çîrokê xwe yî berê ê bixwazî yekîtiyê vayê rêveberiya xweser heye û berabên tev me bibin û ehle û sehlen vegeriya çîrokê 2015 û 16 û 17 yanî ez dibêjim wan xwe bi xwe ew îrade tune bû gikaribin ber bi yekîtiya kurdî bên û ji ber vê yekê jî deng anha kêm bûye. Yanî wan fermanên kê bi cî anîn birêz Fuad? Bê guman pkk li ser xetê ye. Bê guman pkk li ser xetê ye yanî ev yek yanî û belkî rejîm jî heta kîja derecê hûn zanin danûstendinê wan yê rejîmê hene û û şepêlek di nav wan heye dixwazin herin ber bi rejîmê de û van tiştana destê wan de bimîne Çi di warê îdara mehellî de be, çi rengî be, elmuhim danûstendinê bi tevgera kurdî re nekin û nespêrin. tevgera kurdî. Baş e, di vê dema hestiyar de çi ji we tê xwestin? Hûn aliyek yanî partiya we partiyek sereke di Enekesê de ye. Enekes jî wek em zanin ku aliyekî sereke ji tevgera kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Çi ji we tê xwestin da ku em bêjin yek helwêstiyek yan jî yek rêziyek navmala kurdî çêbibe û ev herêmên ku Rojavayê Kurdistanê mane werin parastin nekevin çarenivîsa Efrîn û Girê Spî û Serîkaniyê de. Di baweriya min de ene kesê wexta ge rûnişt bi wan re, bi şanda wan re, Mezlûm jî Mezlûm Kobanî hazir bû, bi zelalî ji wan re got, Ino ya em ê hevalê hevî her tiştî bin ya em hevalê hevî ne tiştek. Bes em di warê siyasî de li hevdû bikin, warê leşkerî, warê îdarî, warê esayîşa wilo bimîn, warê aborî wilo bimîne wê nabe. Fe em amade ne. Tirk ene kesê got ez amade me. Û me ene kesê ji baweriyekê jî digot divê biryara kurdî li ser erdê û biryara siyasî bivi yek ge em karibin ji xelkê re bêjin. Û me ji wan re got ew biryar ew ê ciyê xwe nebîne wexta ge destê derve Di di nav me de bin. Ê gi wek dibê destê gi bixwaze gi ew xwedî biryar bi û gotin ser pkk bû bi zelalî yanî bî mana hûn dev ji pkk berdin em ê karibin di her tiştî dê li hevdû bikin û ev qewetek ji me re. We illa hûn zeîf in siyasiyen û em jî zeîf in li ser erdê. Em hevdû temam dikin. Wê wexta biryara me li ser erdê û siyasiyen bivi yek, em ê karibin di vê çarçewa Cinêfê de roleke baş bilîzin di warê distûrî de ji bo mafê miletê Kurd. Ne wilo be bi rastî Em her du jî her yek li cîkî yanî sibê ew rejîmê hevdû bikin û îdara mehellî wek divê qebûl bikin bê vay me ziman jî da rejîmê de li Cinêfê bêje way min û kurda li hevdû kiriye ev kurdananê ê li ser erdê ne fe ene kesê tiştekî name. Birêz Fuad, Birêz Fuad, eger eger heye ku PYD bi rêveberiya xwecehiyê razî bibe. Ene kesê jî li Cinêfê Gelek jêr dibêjin hûn tenê ne nûnerê Kurdan e, PYD jî heye way li ser erdê. Ji bo ev kaxetaya têkev a Kurdî têkev destê Kurda yekîtî pêwist e a Kurdê Sûrî bê tesîra pkk. Eger heye ku PYD bi rêveberiya xwecehî razî bibe, îdara mehelî ye ji bo herêmên Kurdî. Di baweriya min de ew ê razî bibe lê ew ê fersendekê bidênê. Meselen wek ez dibêjim anha îdara mehellî a qanûna 170 2012 derket hîna li ser erdê nehatî neketî praktîkê. Li tu muhafezata pêk nehatiye. Mumkin e li PYD'ê qebûl bike û baweriya min de li cem PYD'ê erdî heye qebûl bike bes herêm di destê wê de be û rejîm jî anha nikare di warê îdara herêmê de kadirê wê tune ye meselen şurtê wê tune ye Ge îdara emnê wê herêmê bike. Fe ew ê rejîm bispêre wan di warê emnî de lê ew ê biryar bi rejîmê ve girêdayî be. Ew ê esayiş bi Wîzaret Daxiliyê Di wê demê de mafê Kurdan wê parastî be birêz Fuad. Îdara a xwecihî ew ê bi Wîzaret Îdara Mehelliyê ve girêdayî be. Bi talî tu mafê Kurda pêk nayê di wê dera de di wê îdara mehellî de wek Kurd dixwazin heta di warê nizm jî de pêk nayê. Birêz Fuad Elîko, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye, gelek spas ji bo şiroveyên te.